mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Malûmê me teva ye. Ev wehşeteke îro zêde ji teref Îsraîl ve, ji teref Siyonîsta ve li Mescidul Eqsa tê kirinê, tê barandinê li erda Filistînê umûmî, bilxase jî li Xezze îro wehşeteke zehf mezin, bombardimanê zehf zêde giran bi ser wan ve têne barandinê ji teref vî qewmê mel'ûn ve. Em li vê mesela hanêkê bi çi şeklî dinêrin? Di çend pencera de dinêrin? Bi hinek însan dibêjin ka eleqa we vî îşî çi ye, ka çi mesûliyeta we li ber vê meselê heye? Yek jî em di pencera însaniyetê de vê meselê dinêrin çunku pencereke însaniyetê heye. Însanekî ku bêz însan im, wexta li hinek însana zulm were kirinê, wehşet were kirinê, qetliam werine kirinê, gereke li heq û hiqûqê wan însanan bipirse, li ser wan neqayîl bibe. Pencerek ev e. Ê ku li mezlûma temaşe bike, li zulma wan nebe alîkar ji mezlûmiyeta wan re, li hember zalima dernekeve, ew gerek nebêz însan im. A di dua pencera îslamiyetê heye. Em di vê pencerê de jî li vê meselê dinêrin. Ev mesela hanêkê meseleke îslamê û kufrê ye. Sade îslam û kufr e. Lewra ne meseleke mezhebî ye ev mesele. Gelek meselê mezhebî çêbûn, hinek bêteref diman, hinek belkî lê temaşe dikirin. Hinek meselen ev mesele ne meseleke irqî û qewmî ye ku meriv bê ne qewmê me ne, ne irqa me ne em lê temaşe bikin. Ev mesele hanê meseleke îslamî ye. Lewra ji ber ku mesela îslamî ye me eleqedar dike lewra em misilman in. Însanekî ku bêz misilman in lazim e li vê mesela hanêkê laqeyd nemîne, ev mesela hanê jê re muhim be lewra pêxemberê me gotiye, Men lem yehtemme bi umûril mislimîne feleyse minna, kesê ku bi meselê misilmana, bi derd û siqintiyê misilmana re elaqe neke ew ne ji me ye. Îdî ev mesela hanêkê ji di terefa ve îslamî ye. Ji terefekî ve ku ev mesela Mescidul Eqsa ye. Mescidul Eqsa muqedesatek ji muqedesatê temamê misilmana ye. Lewra ciyê Îsra û Mi'racê ye. Îsra û Mi'rac ku çêbûye ji pêxemberê me, pêxemberê Îslamê re ev Îsra û Mi'rac çêbûye. Ev der jî ciyê Îsra û Mi'racê ye. Ji li ber vê me eleqedar dike. Yek jê jî yek ji sê mescidê muqedes e. Di Îslamê de ku îbadetê di wan de ji temamê mescida xêra wê zêdetir e, bi nassa hedîsa sehîh ku Muslum û Buxarî îtîfaq kirine, ji ber vê yekê ev yek ji her sê mescida ye, ev jî mescidê me ne ve muqedesata me ye. Yek jê jî qîbla ewila a me ye. Me ewil berê xwe da Pêxemberê me, sehabiyê kiram ewil berê xwe dane Mescidul Eqsa li mêj dikirin, peyra Xwedê Teala got berê xwe bidine Mescidul Heramê. Ji ber vê meselê jî ev mesele me eleqedar dike. Ji ber ku ev mala Xwedê ye, mescida Xwedê ye, mescida me ye, ji yek ji mescidê ew ke, mescid lazim e em li ser camiyê xwe bixeydin. Însanekî ku bêz misilman im bê hurmetî di heqê camiya de were kirinê, camiyê îslamê misilmana de were kirinê, gere xîreta îslamê li qelbê wî xe, gere li ser camiyê xwe bixeydin, hurmeta camiyê xwe muhafaza bikin, mudafaa camiyê xwe bikin. Yek meselek jî mesela me, ev mesele ev însanê ku îro zulm li wa dibe, wehşet li wa dibe, bombardiman bi ser wa ve dibarin misilman in ev însanê hanêkê. Lewra Xwedê Teala Celle Celaluhu gotiye înnemel mu'minûne îxwe, misilman birayê hev in. Ha madem ev însan misilman in û madem ev însan birayê me ne bi nassa ayetê ji ber vê zulm li birayê me bibe em nikarin laqeyd bimînin lê temaşe bikin. Çima em nikarin? Çunku Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem gotiye, El muslimu axul muslim la yazlimuhu we la yuslimuhu Misilman birayê misilmanî ye. Lê zul birayê xwe zulmê nake. Birayê xwe teslîmî zalima jî nake. Gava hinek însan li birayê wî yê musulman zulmê bikin li ser birayê xwe dixeyîde wî teslîmî zalima nake. Ji ber vê meselê ku ev însan musulman in û zulm li birayê me dibe, pêxemberê me gotiye li ser birayê xwe neqayîl bibin, ji ber vê divê em li vê meselê temaşe nekin em li ser birayê xwe neqayîl bibin. Yek jî hedîske Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem heye. Pêxemberê me gotiye, Meselul mu'minîne fî tewadihim we terahumihim we teatufihim meselul cesedî îzâ işteka minhu udvun teda'a lehu sâirul cesedî bis-suhri wel-humma. Ev mesela Musulmana wek mesela cesedekî ye. Wexta di merhemetê de, di şefqetê de weke cesedekî ye. Gava udwek azakî wî cesedî biêşe, temamê cesed pê re bêxew dimîne, temamê cesed di hawara wî udwî de diçe. Bi vî şekilê hanêkê, bi vê meselê jî em nikarin madem ev însan musulman e û em cesedek in, uzwek ji me ye, Ji ber vê nakê lazim em li ser vê meselê neqayîl bibin. Wexta em li vê meselê neqayîl nebin, em digere di îslama xwe de bikevine şubhê de, çunku em wexta li gorî ehkamê Xwedê neçin ev e. Îdî gereke di Xwedê Teala Celle Cel meseleke muhim heye ez ê ji we re bêjim, ev ya zaf muhim e. El cezau min cinsil emel. Quraleke qaîdekî ye ceza ji cinsê emel e. Wexta ku li va birayê me ev zulm û wehşet dibe, em lê temaşe bikin, kesîn her însanê temaşe bike bira bizanibe wê Xweda Celle Celaluhu musîbetekî bi ser ve bibarîne ku wê însanê dorî dorê wî jî di hewara wî de neçin, wê lê temaşe bikin wê bi derdê xwe re bi tenê bimîne. Wexta em wa birayê xwe bi derdê wa bi tenê re bihêlin, wa zaroka, wa pîreka, wê qetliamê, wa wa şehîda, Wa însanê bêçare bin enqaza dem lê temaşe bikin, wê Rebbê kaînatê eynî el cezau min cinsil emel, wê Xwedê Teala Celle Celaluhu musîbet û bela bi ser me ve bîne, wê însanê der û dorê me jî di hawara me de nên wê, wê li halê me nepirsin, wê destê xwe dirêjî me nekin. Ha, ji ber vê gereke em. Tekbîr! Tekbîr! Ji ber vê neke gere em ji Xweda û Pêxemberê Xwedê eyb bikin. Weke ev musîbet çawa li ser me be, çawa me temamê îmkanê xwe bêxine dewrê de, eynî bi vî şeklê hanê ev zulma li va birayê me jî dibe, lazim em temamê îmkanê me kî çi ji destê wî hat, ê mal be, ê can be, ê eqil be, ê ê karibe sosyal medya îstîmal bike, kî çi ji destê wî hat, Xwedê çi qabiliyet dabine kî, Lazim e va qabiliyetê xwe bêxe dewrê de ve lazim e li vê meseleha mesûliyeta xwe bîne cî. Wesselamu aleykum we rahmetullahi berekatuh Rebbil alemîn xîretê bide me Xwedê Teala alîkariya birayê me bike me wan bi tenê nehêle. Kıymetli Müslümanlar, kıymetli kardeşlerimiz biraz sonra konvoy etkinliği için araçlarımıza geçeceğiz. Bu arada konvoylarımızda seyir halindeyken imkanı olan kardeşlerimiz Çağrı FM radyosunu arayarak canlı yayında duygularını diğer kardeşleriyle paylaşabilirler. 0539 257 37 37 0539 257 37 37 canlı yayın telefon numarası. Aynı zamanda önümüzdeki günlerde şehrin değişik yerlerinde Resim sergisi açılacak, bunun tarih ve yerleri de daha sonra sizlere iletilecektir. Son bir duyurumuzu yapalım, daha sonra basın açıklamasına geçeceğiz. 21 Mayıs Cuma günü, Cuma namazından sonra Şeyh Said Meydanı'nda, yani bu meydanda yine kitlesel basın açıklaması olacak. Daha gür, daha kalabalık, daha ihtişamlı bir sesle inşallah Gazze'ye ses vermeye çalışacağız.